Ez ê ji we re behsa mijarekê bikim ku ji bo hemû Kurdan girîng e, ne tenê ji bo Kurdên Bakurê Kurdistanê, ji bo me Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî gelekî girîng e. Behsa çi dikim? Behsa axaftineke Serokê MHP Devlet Bahçelî dikim. Partiyeke nasyonalîst e li Tirkiyê di derbarê Serokê PKK Abdullah Ocalan de ye. Axaftina wê her kes şok kir. Bahçelî binêrin çi dibêje? Dibêje bila Ocalan were li parlemanê biaxife û bêje edî pkk nema. Ev yekemîn car e ku Serokê MHP dibêje cihê çareserkirina pirsa Kurd Parlemana Tirkiye û tu astengî tune ye ku Abdullah Ocalan di nava grûpa Partiya Dem de li Parlemana Tirkiyê axaftinekê pêşkêş bike. Di jiyana xwe de serokekî MHP tu caran gotineke bi vî awahî nekiriye. Piştî gotinên Bahçelî yên di derbarê Abdullah Ocalan de û pêvajoyeke nû ya aştiyê de, Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan binêrin çi dibêje. Dibêje, Hevpeymaniya Cumhur ku hevpeymaniyeke di navbera AK Partî û MHP'ê de, dibêje pencereyeke nû ji bo derfeteke nû vekir û ew piştgiriya gotinên Bahçelî dike. Kurd çi dibêjin temaşevanên hêja? Binêrin. Kurd dibêjin gotineke pêşiyan e. Cihê ku agir lê tune be, dûman jî jê re nabe. Bi rastî jî wiha ye. Serokê CHP Ozgur Özel çi dibêje? Dibêje li pişt deriyên girtî hevdîtinên dizî çêdibin. Yanî di navbera serokê pkk û dewletê de danûstandin dibêje hene. Eger tune bin, Bahçelî ji nişkê ve ranabe û bi serê xwe nabêje bila tecrîd ji ser Ocalan rabe û biçe li parlemanê biaxife. Serokê CHP piştgiriya Bahçelî kir û got eger wê şer raweste, dawî li terorê were, ew jî piştgiriya wê yekê dikin, piştgiriya wê pêvajoyê dikin. Bila Ocalan biçe li parlemana Tirkiyê biaxife. Binêrin ev 40 sal in di navbera Tirkiye û PKK'ê de şer heye ji sala 1984 an ve. Çima min xwest ku em bi vê mijarê dest bi bultenê bikin? Çima? Eger li Bakurê Kurdistanê pêvajoyeke din ya aştiyê dest pê bike, wê bandoreke wê ya gelekî baş li ser Rojavayê Kurdistanê jî hebe. Bi kêmanî wê şer tune be, wê êdî îstîqrar li Rojavayê Kurdistanê hebe, wê xelk netirsin ku ji nişkê ve Tirkiye êrişî Rojavayê Kurdistanê bike. Raporteke me heye lê temaşe bikin. Di rojên dawî de rojeva serekî ya siyaseta Tirkiyê pêvajoyeke nû ya çareseriya meseleya Kurd e. Berpirsên dewleta Tirkiyê di rojên dawî de li ser meseleya Kurd peyamên girîng didin. Serokê MHP piştî ku yekê Cotmehê roja vekirina heyama nû ya parlamentoyê dest da hevserokên dem Partiyê, roja Sêşemê 22 yê Cotmehê gaveke din avêt û bang li Rêberê pkk Abdullah Ocalan kir. Bahçelî dibêje, cihê çareserkirina meseleya Kurd parlamentoya Tirkiyê ye û bila Ocalan were li vê derê biaxife. Şayet terorist başının tecridi kaldırılırsa. Eger tecrîda li ser serokê terorê bê rakirin, bila were Parlamentoya Tirkiyê di civîna Koma Dem Partiyê de biaxive û bibêje teror bi temamî qediyaye û rêxistin hatiye hilweşandin. Eger vê helwêsta bi biryar nîşan bide, ji bo mafê hêviyê deriyê guhertina yasayî û bikaranîna vî mafî ji bo wî heta dawiyê vekiriye. Hevseroka dem Partiyê jî heman rojê bersiva Baxçelî da û dibêje, Divê destpêkê tecrîda li ser Ocalan bê rakirin û ew jî amade ne her berdêlekê bidin. Sayın Öcalan üzerindeki tecrit kesinlikle. Tecrîda li ser Birêz Ocalan teqez divê bê rakirin. Em dibêjin bila bi awayekî fîzîkî were û biaxive. Me hefteya borî got ku bila tecrîda li ser wê bê rakirin, em binêrin ka çi dibêje û vê yekê dîsa dubare dikin. Bihêlin bila tecrîd rabe. Birêz Ocalan derkeve, biaxive û em hemû bi hev re bibînin ka çi diaxive. Divê dem li dest di vî warî de gav bê avêtin. Biçimde bu konuda adım atılmalıdır. Parlamenterê dem Partiyê yê Wanê û endamê Rêveberiya Partiya Komûnîst a Kurdistanê Sînan Çiftîrek jî banga Baxçelî girîng dinirxîne. Banga Devlet Bahçelî di koma xwe de girîng e. Bira ew divê terorîst başe jî em bêjin Ocalan were koma xwe de di meclîsê de wek em bêjin banga tevgera xwe ke bira çek berde. Lê heger. Ocalan bê meclîsê gerek yek sereke terorîst Ocalan nine, birêz Ocalan e. Ew yek. Du duyê wê eger daxwaz dikin ki em bên pkk silaha berde ew mesela Ocalan û pkk ye. Ewna biryar didin ger dewlet gavekê bavêje. Ger hebûna miletê Kurd qebûl bike. Ger destûra nuh de mesela wek em bên madeya çaremîn nê nixaşkirin, guhatina wana nê nixaşkirin filan bêvan ewna lolê rabin. Eger daxwaz dikin ke armanc dikin aştiya navxwe pêk were serî de gerek dewlet gav bavêje. Li Tirkiyê ji bo çareserkirina meseleya Kurd ku 100 sal in berdewam e, qonaxeke nû dest pê kiriye. Ji ber ku hikûmetê nihêniyê pêvajoyê eşkere nekirine, heta niha kesek nizane bi kê re çi hevdîtin hatine kirin. Pêvajoya aştiyê ku sala 2012 di navbera dewleta Tirkiye û rêberê PKK Abdullah Öcalan û Qendîlê de dest pê kiribû, sala 2015 bi dubare destpêkirina şer rawestiya bû. Hikûmet vê carê dixwaze pêvajo di ser Öcalan û Dem Partiyê re bi rê ve biçe.